بەردەوامیە وان ئالوزی و شەر و پەفچوونên li parêzgeha Hesekê derdikeve bi taybet li taxa Xwêran di navbera çekdarên taxa Xwêran û rejima Esed. Îro rejima Esed operasyonê xwe li wê taxê bi şêweyekî tund helbest kir li ser ew çekdarên xwe dipalîzin wê deverê. Ew jî piştî çend demijmêran ji xwepêşandana xelkê taxê beramber avahiya parêzgerê ji bo çareserkirina rewşa wan û dawîkirina vê krîzê. Ji aliyê xwe ve jî firokeyên rejima Esed hinek neşteciyên wan çekdaran li taxa Xwêran topbaran kirin û di encama wê yekê de wêrankirinek mezin geha avahî û milkên sivîlan li wê deverê. Her divê derbarê de nûçekihanê Arkê li bajarê Hesekê ragihand ku îro vê sibê rejima Esed li ser çiyayê kewkeb dest bi operasyonên tund li ser wê taxê kirina û ji aliyê xwe ve jî çekdarên taxa Xwêran bersiva wan êrîşan dana û gelek top û hawin ber û taxa Nasra û nexweşxaneya Dar Şîfa ya bajêr û taxa Ezîziyê ketina û di encam de jinek jiyana xwe ji dest daye. Li Ezîziyê û gelek kesê din jî birîndar bûne. Lê heta niha hêt û zanyarîn li ser hejmara qurbaniyên wî şerî bi temamî nehatiye zanîn. Bi sedema van bûyerên nûçekihanê Arkê da zanîn ku leşkerên rejima Esed derbasî taxa Xwêran li aliyê zindana bajêr bûne li piştî dû demijmêran û bi sedema şerekî giran hêzên rejima paş de vegeşiyan. û li gor zanyarîn wê deverê ku di wî şerî de gelek qurbanî ketina û derbarê nasnameya wan çekdarên ku li taxa Xwêran şerê rejîmê dikin nerênî cuda hene. Ku rejima Esed û gelek aliyê din li bajarê Hesekê dibêjin ku ew bi ser rêxistina Daişê vene. Lê çekdarên wê taxê ra digihîn bi şêweyekî eşkere ku ew ne bi ser Daişê vene lê ew tenê hatina avakirin te ji bo şerkirina rejîmê û hilweşandina bingehên wê. Hêjayî gotinê ye ku beriya niha nerehetîk di navbera hêzên YPG û çekdarên heman taxê de hebûn û gelek caran şer û pevçûn di navbera wan de derketibûn. Di encam de kuştî û birîndar ketibûn û YPG hatibû tawanbarkirin bi hevkariya wê bi rejîma Esed dijî çekdarên taxa Xwêran. Lê divê dema dawî de û piştî civîna hêzên YPG û çend hozên Ereb derbarê vê yekê de ew beşdarî şerê îro nebûne û li gor agahiyên di nava bajarê Hesekê de hatine ragihandin.